îro 4 mehe hezen Suriya Demokratik bilancoya giştî ya qonağa yekemîn droja daha de ji hemleya gazaba Fıratê ra gihan. Li gor bilancoyê di 5 meha yazdan de qonağa yekemîn ji bengava gazaba Fıratê bi du baskan dest pê kir. Baskê Eyn Îsa û baskê Silûk. Li gor Hesedê hêzên wan li her du baskan pêşketin û pêşketina xwe re bejahiya bi kurbûna 12 kilometran û frehbûna 62 kilometran 551 kilometr dorpêç kirin. Piştî şerê deh rojan, hêzên Hesedê 505 kilometr çargoşe ji Daş rizgar kirin. Heroha divê bejahiyê de 36 gund, 31 mezraa û zevî û 7 girên stratejîk hatin rizgar kirin. Û di nav de mehta elektrîkê û ya avê hatin desteser kirin. Li gor vê beyannamê 167 çekdarên Daş hatin kuştin. Ji wan cenazeyên 34 kesan di destê Hesedê de ne. Heroha çarên din dilgirtîne. Di encama vê qonaxê de gelek amûr û çek ji destên Daş ketin destên Hesedê. 14 maşîneyên leşkerî, 8 arabeyên doçka, 4 top, 3 kemyon, 6 hawin û 8 motorsîkl û gelek çekên sivik û cebxanî wan. Bi rûxandina gelek navendên Daş, 240 mayîn hat bê bandor kirin. Di vê beyannamê de Hesedê birîndarbûna 4 endamên xwe di vê pêngavê de ragihand û gotin ku tu belge neketin destê wan li ser kuştina sivîlan li wê deverê. Û ew berdewamin di lêkolînan de li ser gotinên ku dibêje ku komkujî di derheqên sivîlan li wir peyda bûn. Hesedê li gor beyannama xwe tekez dike ku ew berdewamin di dorpêçkirina Iraqayê de û bal dikişîne ku wê sivîl dikaribin vegerin gund û zeviyên xwe dema ku metirsî dûrî herêma wan bikeve.